Çekdarên Heyet Tehrîr Şam dest danîn ser bajarê Hema kontrol kirin. Hema temaşevanê nêje ez vê ji we re bêjim dibe ku agahiya hinekan li ser Hema tune be. Hema çaremîn mezintirîn parêzgeha Sûrî ye. Nifûsa Hema çiqas e ji xwe re hesab bikin, derdora milyonek kes li Hema dimîne. Hema çiqas dûrî Şamê ye ez vê ji we re bêjim. 213 kîlometran dûrî Şamê ye, gelekî nêzîkî Humsê ye. 46 kîlometre di navbera Hema û Humsê de hene. Em ê niha nexşeya Hemayê nîşanî we bidin temaşevanên hêja, hevalê min derhêner wê diyar bike. Hûn dibînin min min bibin alî din ji bo ku ez li nexşê binêrim. Eger derfet hebe. Nabe baş. Nameşê. Em nexşê bibînin. Min dixwest li nexşê binêrim lê vî alî. Vî alî temaşevanê nêj. Hûn dibînin edî ev rengê kesk, alê kesk hûn dibînin çekdarên Heyet Tehrîr Şam in li wê derê edî dest danîne ser Hema. Hemû Hema kete bin kontrola Heyet Tehrîr Şam û dibêjin em ê berê xwe bidin Humsê. Min got berî niha di navbera Hums û Hemayê de 45 46 kîlometre hene. Ev armanca Heyet Tehrîr Şam e. Dibêjin piştî ku me Hims xiste bin destê xwe em ê berê xwe bidin paytexta Sûriyeyê Şam. Rûsya çi got? Ez vê ji we re bêjim. Rûsya çi got? Rûsya dibêje berî werim stûdyo min daxuyaniyeke Kremlin dît. Rûsya dibêje Hîn em nizanin em ê çawa bidin û bistînin li gora rewşa ku li Hema yanî guhertinên ku li Hema çêdibin em ê li gora wêyan guhertinan bi rewşê re teamul bikin. Tiştekî din were bêjim. Bingeha serbazî ya herî mezin li ku derê ya Rûsya li Hemêmî me li Laziqiyê ye. Yanî edî eger çekdarên Tehrîr Şam Hema û Humus xistine bin de destê xwe xeter li ser Laziqiyê çêdibe. Îcarê em nizanin ka wê demê wê helwesta Rûsya, Kremlin çi be. Human Rights Watch rêkxistina çavdêriya mafên mirovan ragihand ku şerê li bakurê Sûriyê çêbûye ji 27 meha mijdarê meha 11 va Metirsiyeke gelekî mezin heye ku binpêkirinên mezin li dijî sivîlan çêbibin hem ji aliyê çekdaran ve hem jî ji aliyê artêşa Sûrî ve. Human Rights Watch bang li hemû aliyan kir ku pabendî yasayên mirovî yên navdewletî bûn. Dibêje divê êriş tenê li dijî armancên serbazî bin yan li dijî bingehên serbazî bin. Rêkxistinê ji aliyan xwest ku Ziyanê negihînin sivîlan, her tim riya rizgarbûnê ji sivîlan re vekin. Ji 27 meha 11 meha derbasbûyî ve çekdarên Heyet Tehrîr Şam ku piraniya wan yanî piraniya parêzgeha Idlibê kontrol dike bi hinek grûpên opozisyona Sûriyê re parêzgeha Helebê jî xiste bin kontrola xwe. Di encamê de Piraniya wê parêzgehê kete destê Tehrîr Şam, hîn beşekî mezin ji Munbicê di destê Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedî de ye. Hûn dibînin bûyer çawa bi lez çêdibin bi rastî. Meselen ez li Newsroom room bûm, reng rengê şer rengekî din bû. Hatime vê derê Li stûdyoyê rewş carekê de tê guhertin. Yanî niha hesab bikin ez vê bultenê ji we re pêşkêş dikim. Îhtîmaleke mezin e di dawiya bultenê de nûçeyeke lezgîn ez bidim we qet haye we jê tune be. Xelkê navçeya Şehba. Êdî ez ê werim ser mijara xelkê me yê Efrînê ku ji Şehba koçber bûne. Perîşan bi rastî di rewşeke gelekî xerab de dijîn. Ji kampekê koçberî kampeke din bûne. Li gorî Neteweyên Yekbûyî di van rojan de bêhtirî 100,000 kes derbider bûne. Xelkê Şehba belayeke mezin hatiye serê wan. Ew sala 2018 ji Efrînê koçber bûn. Niha ji Şehba berê xwe didine Tebqa û navçeyên din. Lê gelek ji wan Naxwazin dîsa koçber bibin ez vê ji we re bêjim. Diçin ku derê? Diçine Efrînê. Hûn fikra min bixwazin temaşevanên hêja ji bo xelkê Efrînê dibêjim vegerin Efrînê baştir e. Yanî vegerin ser milk û malê xwe baştir e. Madem Efrîn heye çima hûn ê biçin li Reqqa û li Tebqa bibin koçber? Kampeke koçberên Kurd in li bajarê Tebqa ya parêzgeha Reqayê li rojhilatê Sûriye. Ev koçber ji bakurê Sûriyê ji ber agirê şer reviyane û ji kampeke kevn çûne kampeke nû. Rewşta me kû xirab e, giş çû. Milet giş gişt çû. Ez dixwazim dila me selamet bibe bibe bo herba biskinê. Her kes bifilin welatê xwe, malê xwe, gundê xwe. Ev vê şûrê dixwazim. Mila bo herba biskinê. Amerîka li mila li me binirê, mila Rûsya binirê, Almanya hey, Fransa hey, Holanda hey, gidere ne. Mila bo herbê biskinîne. Bes, bes, bes. Em mirin. Rewş li wê derê xerab bû. Nika îşe min vêre derketine em cihûkê me zarokê me gî me rine îşte em rezîl bûne. Rewş xerab e îşte em tirsa tirsa derketin. Me nerê li wan mêze kira yekê em bikuştina yekê li me xistina. Li gor Netewên Yekbûyî ji ber şer û pevçûnan di hefteyekê de ji bakur û rojavayê Sûriyê zêdeyî 115 hezar kes koçber bûne. Nêzîka sed hezarî ji wan Kurd in û niştecihên navçeyên Til Refeet û Şehbaya bakurê Helebê ne. Di nav vê hejmarê de jî 45 hezar koçber vegeriyane bo navçeyên xwe li Efrînê. Me zorûno çi kirî, me çi kirî, me çi guna kirî, me mono kirin. Zeytûnên min şewitandin, makînên min birin, direktorên min birin, gî tiştî min birin. Em ser hesîrê hiştin li wir jî li me nogerin. Em gî tamil dikin ew no li me tamil nakinî. Piraniya wan kesên ku niha koçber dibin berî şeş salan jî koçber bûbûn. Di sala 2018 de wan berê xwe dabû navçeyên bakurê Helebê. Piştî ku herêma Efrînê ji aliyê hêzên nêzîkî Tirkiyê ve ew kontrol kirin. Dîmenên nû ji Tebqa gihîştine me, dîmenên koçberên Efrînê ne ku ji Şehba çûbûne Tebqa li wan dîmenan temaşe bikin temaşevanên hêja bibînin ev xelkê me yê Efrînê ye ku li Şehba bûn piştî ku êriş kirin çekdaran koçberî birbûn ev stadyuma futbolê ya Tebqa ye ku hûn dibînin hejmareke mezin ji xelkê Şehba koçberên Şehba dîsa koçberî cihekî din bûn ew cih jî navê wê Tebqa ye hûn dibînin ev rewşa wan rewşa wan li gor ku hûn di dîmenan de jî dibînin rewşeke ne baş e sermaye hûn dizanin yanî keş û hewayeke gelekî dijwar heye xelk li derve ne zarok in ixtiyar in nexweş in ev beşek ji kesên ku neçûne Efrînê hatine Tebqa a ev e rewşa wan e li stadyumeke futbolê li bajarê Tebqa. Ev jî li hinek dibistanan bi cî bûne, hinek li derve dimînin. Hinek diçine malan, kesên mirovên wan hebin ji xwe mirovên wan tune ne xelkê Efrînê ne. Kêm xelkê Efrînê mirovên wan, malên wan, xizmên wan li derve hene yanî li aliyê Tebqa û Reqayê hene. Dibînin ev malbateke ji Efrînê ye ku li Şehba koçber bûn, zarok in li ber sermayê ne, zarokek ji wan digirî. Şaneya krîzê ya Rêveberiya Xweser koçberên Kurd ên Efrîn û Şehbayê li navçeyên xwe bi cih dike. Li bajarê Reqayê stargeh li nav stadyoma bajêr bo koçberan hatine vedan. Şaneya krîzê bi şevê ketiye amadebaşiyê. Karwanê koçberan derbasî stadyomê dibe. الظروف التي تمر بها شمال وشرق سوريا. Ji encama şert û mercên ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê re derbas diba û êrişên dawî li ser bajarê Helebê û zêdebûna hejmara kesûkarên me yên koçberên Efrînê û Şehbayê ku bi zorê ji warê xwe ji aliyê mîlîşyayên Ertêşa Azad hatine derxistin, me li kantona Reqayê bi serperiştiya Encûmena Cibicîkar serdana deriyê Buasî kir. Da ku pêşwaziyê li kesûkarên xwe yên koçber bikin û wan li Reqa û Tebqayê bi cih bikin. Li gor şaneya krîzê ya Rêveberiya Xweser, deh stargeh bi hemû pêdiviyên jiyanê li nav stadyoma bajarê Reqayê bo koçberên Efrîn û Şehbayê hatine vedan. Hevdem 295 dibistan jî li Reqa û Tebqayê bo wan hatine amadekirin. كانت لمقاطعة الرقة و Me li kantona Reqayê şaneyeke krîzê saz kir. Şaneya krîzê li ber stadyûm bajar pêşwazî li kesûkarên me yên koçberan dike. Me doh nîvê şevê pêşwazî li kesûkarên xwe kir ku bi zorê hatine derxistin û ew li stargehên amadekirî li nav stadyûmê bi cih kirin. Hevdem me dewama xwendinê ragirt û dibistan jî ji bo koçberan vala kirin da ku li wan bi cih bibin. Di dema me hemû xizmetguzariyên tenduristî û pêdeviyên xwarinê pêşkêşî wan kirin. Li gor şaneya krîzê ya Rêveberiya Xweser heta niha 60,000 koçber li ba xwe bi cih kirine. Pêşbînî dike jî hejmara koçberan 120 hezarî derbas bike. Loloxan, Rûdaw.